Li bajarê Bexda yekem konferansê cîhanî derbareyê cînosayda Kurdên Êzidî hate sazkirin. Konferans ji aliyê Rêkxirawa Yezda ve hatibû rêkxistin. Jimareka balyoz û nûnerên welatên biyanî û kesayetiyên Iraqî pişikdarî tê de kir. Sê sala li ser cînosayta Êzîdiya de, yekemîn konferansê cîhanî li Bexda paytexta Iraqê ji layê Rêxerawa Êzda ve hate sazkirin û balyoz û nûnerên çendîn welatê biyanî jî beşdar bûn wekû Frinsa û Elmanya Neteweyên Yekgirtî. Aliyê konferans jî ku konferansê me ewil e tête cî înan li jiyanê de tête cîhanê de tête cî înan biryara me ew bû li li vê derê bête bête li Bexdayê bête çêkirin ke ew ke hikûmetê Iraqî û terefê êd Iraqî yê siyasî hemû beşdar bibin û behtatê diplomasî jî yê ji derve jî hemû beşdar bibin. Bi navê Mîr Tehsîn Beg Mîrê Êzidiya û Serokê Civata Bilinda Ruhanî û sercem endamên civatê supasiya amadebûna hewayên berêz dikeyn ku beşdarî sêyemîn bîreweriya karesata Şingalê dikin. Umêdewarîn berdewam bin li ser piştevaniya me pêxemet parastina hebûn û nasnama dîrokiya Êzidiyan li Iraqê. Di konferansê de Emar Hekîm jî dibêje, Miletê Êzdî dê her mînê serbilind û her wisa dibêje tiştê herî bîtirê dilê min nexweş kirî. Di nav durişma de nivîsîna paşeroja wan nadiyar e. Gelê Iraqê bi giştî û pêkhatê Êzidî bi taybetî Dê serfiraz mînin û dê bi omêd û kiryar temaşey paşerojê kin. Rista ku ez di vî konferansî de zor êşandîm, durîşmê konferansî bi xwe bû ku behsa paşerojeka aloz û nediyar bo Êzidiyat ketin. Ez dibêjim, hîç xêrek Iraqê de nîne demê pêkhatek ji pêkhatên gelê wê ji paşeroja xwe bê omêd dibît. Ji hemû pêkhat û netewa li seranserî parêzgehêt Iraqê de li vê konferansî de daxwaz kirin keç û jinêt Êzîdiya bêne rizgarkirin û ev karîsata careke dî dubare nebê. Bi helkefta salvegera fermana 73 ya bi serê miletê Êzîdî hatî, bi amadebûna çendîn kesayetî û berpirs û parlamentera kongreyekî berfireh li bajarê Bexdayê birêve çû. Xelef Mirad, Badî Namsat, Bexda.